guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe felsefê em dîsal pêşberî wene. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî wene. Murat di bernameya berê de meqala felsefeya Xristiyaniyê kiribû û em hinek li ser taybetmendiyên felsefeya Xristiyaniyê sekinîbûn. Çi wext dest pê kir kîjan fîlozof hene li ser kîjan mijaran sekîne me behsa van sernava kiribû. Te gotibû felsefeya Xristiyaniyê ji du serdaman pêk tê, serdama patristik û serdama skolastik. Belê Sezgîn, felsefa Xristiyaniyê ji du beşan pêk tê, lê tu dibê te gotibû yanî vîya ez nabêjim jî li çapkaniya mêze dikim dibêjim. Ez werbêjim ji napê de. Tu nexîstiyî yanî dûre tiştek bibe. Serdema patristik û serdema skolastik. Ev her du serdem hem di gor dîrokê hem jî li gor mijarên li ser sekinîne em ji hev vedqetînin. Ji napê de ez nabêjim te gotibû, ez ê bêjim te neqil kiribû ya jî te xwendibû, ez çi bêjim? Yani bêje musulmankî gotî, qal hat ser qalê. Tiştîya wa. Erê. Bi kurtasî me hinek qala van serdaman kiribû bine xwe jî xistnav meselê. Lê ez dixwazim em hinek din ji qala taybetmendiyên van serdaman bikim Murat. Ji alî dîrokî ve serdama ewlî serdama patristik e. Belê. Serdama patristik çi ye Murat? Te bernameya din bi kurtasî behsa wê kiribû em hinekî din vekin ez dibêjim. Kerem ke ji me re qala serdama patristik bike ez jî bi rehetî qehwa xwe vexwim. Yani Sezgin ji bo tu bi rehetî qehwa xwe vexwî, te mijarê dîsanî ser vira û tu dibêjî bi kurahî veke. Ji bo tu bi rehetî em ê dîsa qal bikin tişna be. Carna ez ê fırsatê bidim te. Na sağ û tu qehwa xwe vexwe. Belê Sezgin, felsefeya Xristiyaniyê em dikarin bi du beşa ji hev veqetînin. A ewlî serdema patristik e, a duyemî jî serdema skolastik. Serdema ewlî serdema patristik e. Ji vir em fehm dikin ku ev dabeşkirin bi eslê xwe dabeşkirineke kronolojîk e. Û helbet li gor dîrokê mijarên her du serdeman jî diguherin. Ji bernameya berê tê bîra min te gotibû yanî te neqil kiribû, ya jî te xwendibû, ji cihekî te xwendibû. Ev serdem di navbera sed salên du û heştan de ye. Belê, du sed sala dudiya de dest pê dike ku ev dîrok jî ji xwe destpêka Xristiyaniyê ye. Û destpêka felsefeya Xristiyaniyê ye. Xristiyanî wê serdemê wek dîneke nû derdikeve, hêdî di nav însanan de belav dibe. Ji ber ku baweriyeke qedexe ye, bawayeke dizî belav dibe. Rastî êrîşan tê gelek bawermend, gelek fîlozof û rahîbên Xristiyaniyê tên kuştin. Di bernameyên pêş de belkî em qala van fîlozofan jî bikin. Û ev êrîş û kuştin li alîkî rastî rexne û êrîşên fikrî jî tê. Yani ji bo Xristiyaniyê biçûk bikin, ji bo doktrînê wî pûç bikin. Ev rexneyên li hemberî Xristiyaniyê bingeha felsefeya serdema patristik ava dike. Murat ev pêvajoyeke çawa yani li hemberî rexneyan wek bersiv çi nîşan didin? Kîjan çavkaniyan wek delîl nîşan didin? Çavkaniya ona herî mezin helbet İncîl e. Yani pirtûkawana pîroz. Te got ev pêvajoyeke çawa ye, em li vir pêvajoyeke xwe parastinê dibînin. A rast yani parastina Xristiyaniyê. Li hemberî rexneyên li ser Xristiyaniyê ji bo Xristiyaniyê biparêzin, gotinên İncîlê, gotinên hawarî û rahîban şîrove dikin, rave dikin û bi vî awayî dixwazin Xristiyaniyê biparêzin. Ji vê felsefeyê re yani ji felsefeya ku ji bo parastina Xristiyaniyê hatiye avakirin re em dibêjin apoloji. Yani felsefeya parastinê. An jî wek felsefeya apolojetik jî derbas dibe. Ji xwe di bernameya berê de me bi kurtasî li ser wateya patristik jî sekinî bû me gotibû ji peyva Patrik tê. Patrik jî bav ya jî peder e. Belê. Me gotibû yani fîlozofên vê serdemî piranî peder û rahîbin. Loma li ser Xristiyaniyê zanîna wan xurt e û dikarin helbet Xristiyaniyê jî biparêzin. Belê, wateya patristik bav peder e, hên jî tê bikaranîn yani ji bo hemû rahîb û pederan tê bikaranîn. Lê Patrik di serî de
yani di serdema patristik de bi taybetî ji bo hîn kesên taybet hatiye bikaranîn. Yani ji bo kesên bi fikr û şîroveyên xwe Xristiyaniyê wek sîstemeke ava kirine, Xristiyanî li ser bingeheke felsefî bilind kirine û dêra Xristiyaniyê ava kirine. Ev dêr li ku derê Murat kîjan dêr e? Ev ne dêreke fîzîkî sezgîn, yani em qala avahiyeke, mekaneke nakin, wek sembolekî bifikire. Ji xwe di serdema patristik de mijar herî giring dêr e. Dêra Xristiyaniyê an jî dêra Katolik ji alî dînî û felsefî ve dêra Xristiyaniyê çi îfadeke dike, çi temsîl dike, giringiya wî bo Xristiyanan çi ye. Ev nîqaş jî ji xwe dûr e bingeha dêra Katolik û meqama papatiyê ava kiriye. Em dikarin ser van nîqaşan hinekî din bisekin Murat, em hinekî vekin. Helbet sezgîn em dikarin bisekinin, keremke bisekine şuxure. Na yani mi got belkî tu ji me re rave bikî. Sezgîn tu bipirsam me her duya dixîn av meselê, tu dibêjî em qala viya bikin, em li ser viya bisekinin, em viya rave bikin û xwe didî alî. Yani ez tenê dimînim. Yani aras ez ser navê guhdaran tevdîgerim Murat lê ez vê çaxê ez ê wisa bêjim ji navê de. Tu jî çi dikî dibêjî ji bo guhdarê feqîr hayawan jî tişkî tune. Murat, di serdama patristik de teqala nîqaşên li ser dêra Katolik kir. Ji kerema xwe re dikarî li ser vê mijarê hinek agahî bidî me? Na, nikarim sezgîn, nikarim. Vê çaxê belê guhdarê nêje heta ber em çi em guhdar. Tamam. Helbet sezgîn. Ji bo vê nîqaşê yani ez di serî de dixwazim li ser têgehekî bisekinim. Binêr dibêjim ez ê bisekin te naxim navê tu qehwa xwe. Dêr em hîn jî di Kurdî de bikartînin. Dêr ji zimanê Suryankî tê. Lê têgeha ez dixwazim qal bikim kilîseye. Kilîse bi eslê xwe peyveke Yunanî ye. Ji eklesyayê tê. Gava em li watiya wî dinêrin gazîkirin, bankkirin derdikeve, bank derdikeve pêşiya me. Gazîkirina bo derve, bankkirina bo kombûnê. Lê eklesya yani peyva eklesyayê bi Xristiyanî re derneketiye. Ji xwe wek peyveke Yunanî berê jî hebû. Peyva kilîse berê Xristiyaniyê jî hebû. Berê Xristiyanî jî hebû, belê. Berê Xristiyanî jî hebû û ji alî Yunan ve dihat bikaranîn. Li bajarê Yunanan wek polîs dihat binav kirin. Ew civîna ku millet lê kom dibû li ser meseleyên bajêr xeber didan. Yani meclisa bajêr wek eklesya dihat binav kirin. û avahiya ku meclis di nav de cî digire jî wek eklasyaterîyon dihat binav kirin. Yani ne peyveke Xristiyaniyê. Peyv ji berê ve hebû. Merakari bê ji berê Xristiyaniyê wateyeka wê ya dînî tu nebû. Na. Civakî bû. Yani rasteraz ji xwe civat divê bêbîra me. Di wateya meclisê de û di wateya banga bo kombûnê dihat bikaranîn. İja piştî Xristiyaniyê ew banga ku bo millet li hev bicive wek banga Xwedê hatiye binav kirin. Yani eklesiya, kilîse rasterast bo cemaata Mesîhiyan, Xristiyanan hatiye binav kirin û di bikarînina peyva kilîseyê de em sînorek jî dibînin. Yani bi vê peyvê sînorek xistine nav xwe û nav yên din, baweriyê din. Ev sînorê got te behs kir sînoreke çawa yani wê demê wek dîn dînên polîteîst yani pirxwedayî û dînê Musevîtiyê hebû tenê. Belê, ji xwe qesta wan vê yani ji sînorê qesta wan Musevîtî ye. Sînoreke di nav Xristiyan û Museviyan de ava kiriye ev sînor. Ciyê ku Musevî lê kom dibûn wek sinagog dihat binav kirin. Hîn jî em sinagog bikartînin. Sinagog jî peyveke Yunanî ye û wateya wî dîsa dişibe wateya eklesyayê. Sinagog an jî bu Yunanî sinago tê wateya berhevkirinê, komkirinê. Yani wek min alavan kom kir, min hicîran berhev kir. Piştî Xristiyaniyê, Xristiyan bi taybetî peyva sinagoyê bikar naynin. Ya bikar nanîtine. Ji bo ferqek bixin nav xwe û nav Museviyan. Yani ji bo bêjin binêrin. Em ji hev cuda ne, em ne ji we ne, em baweriyeke cuda ne. Loma ciyê ku em lê îbadet dikin jî ji hev cuda ne. Yani wek peyameke didin wan o peyva sinagog bikar naynin. Ji ber vê sînorek danîne.
me ev merak kir Murat dedi bi İngilizî wek church ji bo derê ya ji bo kiliseyê wek church tê bikaranîn yani eklesyayê bikaranîna Yunanî tercih nekirine. Belê. Sedemek ew ya taybet heye gelo li gor te. Ya bi İngilizî church belê İngilizî church tê bikaranîn lê ez şaş nebim li İngiltere'ye hinci ew jali dînî ve eklesya tê bikaranîn lê watêya wî tam naybîra min. Belkî dûre em lê binerin bêjin lê bi tevahî church tê bikaranîn. Bi Swêdî dibêjin ew church bi Swêdî biye şûrka. Bi Almanî dibêjin kîrçan, kêje, telafûza wî nizam. Koka wan dîsa ji Yunanî tê sezgîn. Ji kîrakê tê. Yani li Yunanî gava em li peyva kîrakê mêze dikin watêya wî a Xwedê, aîdê Xwedê. Yani ciyê ku aîdê Xwedê ye ji bo ciyê îbadetê bikaran yani koka wan dîsa ji Yunanî tê. Başa Murat spas. Yunanî jî pir belav biye ya yani li Roşilatê, li Anatolyayê heta li ser zimanê Ewropî bandora wî. Belkî ew mesela Helenizm yani İskender jî yani bi van tişta werdikim ku tu Yunanî jî behelmî Latînî. Piştî Latînî tamam. Tu barê me giran dike. Başa Murat spas bo van agahiyan îca em dîsa vegerin ser pirsa xwe. Di felsefeya patrîstîk de nîqaşên ser kiliseyê çi ne? Te gotu bu piştî wateya kiliseye zêqal bikim ji ber wê ez. Maşallah tu jî bîr nakî. Belê min got di serî de gotu bu sezgîn li vir gavam qala kiliseyê dikin. Qesta me yani qesta wan ne mekaneke fîzîke ne avahiyekî wek semboleke wek metaforeke bikartînin û qesta wan rast baweriya Xristiyanî ye. Yani kilise baweriyê temsîl dike, baweriya Xristiyanan temsîl dike û li ser vîya em şîroveyên cuda dibînin. Mînak di hinek nêrînan de kiliseyê wek dayîkeke pîroz dibînin. Yani ji dayîka pîroz qesta wan Meryem e. Kilise wek dayîkeke wek dayîkeke bi rehma xwe bawermendan diparêze, baweriyê belav dike û çawan bêjin wek dayîkeke zarokên xwe diparêze, zarokên nû bawermendên nû li kiliseyê zêde dike yani li Xristiyaniyê zêde dike. An jî di hinek nêrînan de kilise wek stargeheke tê şîrovekirin. Yani bawermendiya Xristiyaniyê ji bo mirovan wek riya xelasiyê wek riya stargehê tê şîrovekirin. Pêxember İsa wek şivanekî bawermendan li kiliseyê kom dike, wek rêberekî rê nîşanî wan dide û di nav kiliseyê de wan diparêze. Ji xwe di İncîla Yuhannayê de bi devê İsa wertê gotin. İsa dibêje ez şivanekî başim ji bo pezê xwe dikarim canê xwe bidim. Yani di felsefeya patrîstîk de li ser kiliseyên şîroveyên bi vî şiklî hene. Tedî belkî tê bîra te li bajarê me jî xalîçeyê dîwara. Ew fîgûrekî İsa di destê wî de gopal. O li ber wî berxik yani tim wek şivanekî tê temsîl kirin. Di felsefeya patrîstîk de bi vî şiklî ser kiliseyê şîroveyên cuda hene. Lê şîroveya herî giring û a derdikeve pêş şîroveya Pavlus e. Di Xristiyaniyê de Pavlusekî heye di nav hawariyên İsa de ew ne? Belê ew e yani em qala heman kesî dikin lê li ser hawarîbûna wî nêrînên cuda hene. Yani hinek dibêjin Pavlus ji 12 hawariyan yeke wî wer qebûl dikin. Hinek jî dibêjin ne hawariye. Yani bawermendekî xurt e lê ne hawariye. Hawarî çi ye Murat me peyva te birî lê wek wate. Wele sezgîn wek wate nizanim lê ji berê de tim gavat bên hawarî. Yani ew hawara me ew hawara ew Kurdî tê bîram yani nizam yani gava mêze dikin ê derdora İsa yani wek hawarî alîkar digîjin hawara wî yani alîkariya wî dikin. Na yani ne ew helbet nizam belkî jî ew be. Yani serî de gava dibêjin hawarî ew tê bîra min. Bi min jî yani bervê me pirsî. Bi kîja zimaniyê wateya wî nizanim. Ev mego Pavlus dediye ew hawariye an ne hawariye ew nîqaş da alîye ki em zanin ku Pavlus di wextê İsa de jiyaye û Xristiyaniyê li derveyî erdê cûhiyan belav kiriye. Tedî gava Xristiyanî derdkeve li Qudusû derdora wî lê Pavlus Xristiyanî li Anatolyayê belav dike heta digîjina Ewropayê yani Xristiyanî
bi destê Pavlus giştiye Avrupayê û ji xwe li Romayê miriye. Wek avakarê dînê Xristiyaniyê tê qebûl kirin, Xristiyaniyê wek sîstemeke dînî ava kiriye û belav kiriye. Balkêşê tedî ji bo avakarê dînekî piranî û em navê pêxemberan zanin ji bo gelek dîna vî şeklî lê li Xristiyaniyê de ne pêxember lê hawariyek ya jî kesekî din. Ya ji ber şert û mercê Xristiyaniyê dibê wer biye yanî İsa 30 salî dibe pêxember, piştî pêxembertiyê jî pir dirêj najî tê kuştin û yani gava İsa dimre jî li ber destê wan ji alî dînî ve wek çavkaniyeke wek tişteke û yani tuneye li ber destê wan derfe çêne bûye derfe çêne biye û kesên derdorê jî sezgîn giş direvin yani ji bo xwe xelas bikin. Havariyê wî direvin ciyên cuda, Meryem diya wî direve tê aliyê Efesê li Anatolyayê ji bo xwe biparêze. Loma bi destê Pavlus em bêjin hatiye sistematize kirin. Murat Pavlus li ser kilîseyê çi dibêje? Yani kilîseyê çawa şîrove dike? Pavlus kilîseyê wek laşê bedenê mirovan pênase dike. û li gor Pavlus hemû Xristiyan perçeyên wê bedenê ne. Tedî di bedenê de her perçe, her organ xwediyê karekî cuda ne, karekî cuda pêktînin û bi tena serê xwe nikarin bijîn. Yani gava perçeyek ji laşê me jêbe hem perçe zarar dibîne hem jî laşê me zarar dibîne. Yani wek ew sîstem xera dibe. Loma Pavlus bi taybetî vê şîroveyê dike. Dibêje Xristiyanî yani kilîse wek bedenê mirovan e. Bi vê ya dixwaze giringiya yekitiya Xristiyana derxe pêş. Yani dibêje hûn bi tena serê xwe nikarin bijîn. Ancak gava wek bedenekî bên cemhev hûn dikarin bijîn û hûn rabin piya. Şîroveyek acêb bi rastî bingeha vê şîroveyê çê Murat yani ji ber kîjan sedaman li ser kilîseyê şîroveyeke bi vî şeklî kiriye? Tedî gava min qala kilîseyê kir Mgo kilise ne mekaneke fizikiye ew hat biram sezgin. Platon gava qala devletê dike devletê dişibîne organîzmayekî. Yani wek candarekî bifikire û her beşên wî leşker kesên din. Endamên wî yani ew hat biramın. Dibêje kilise ne mekaneke fizike baweriya Xristiyaniyê temsil dike. Pavlus yani gavem li şertê mercên wê demê dinêrin Xristiyanî nû derk ettiye. Yani Pavlus 5 sal piştî İsa tê dünyayê û di sala 65 de li Romayê dimre. Yani rasterast di wextê İsa de jiyaye. Wê demê Xristiyanî qedexeye bi dizî tê qal kirin, bi dizî îbadetên xwe dikin. Yani Xristiyan pir kêmin û ji hev cuda ne. Pavlus ji bo wî ji bo Xristiyan bên cemhev û ji bo Xristiyanî bibe hêzekî li ser kilîseyê vê şîroveyê dike. Yani dibe Xristiyanî wek laşê mirovan e hemû bawermend perçeyên wî ne loma divê hûn bi hev re bin li cem hev bin û ji bo hêza we zêde be yani bi kurt û kurmancî dibe eger hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Silavekî jî bidin yani bi hurmet jî em cegerxwe jî bi bîr bînin. Murat di destpêka felsefeya serdema navîn de te gotû di felsefeya serdema navîn mijar dîne bawerî bi rastî min ew qas jî texmîn nekiribû arast. Ev hîn destpêkê ev hîn lolokê te bêje. Em rasta rast qala nêrîn û doxrînên Xristiyaniyê dikin yani. Rast e yani mijara felsefeya serdema navîn dîne. Lê ji bo şîrovekirina dogmayên Xristiyaniyê ji bo piştrastkirina dînê felsefeyê bikaranîne. Felsefeya bikaranîne jî felsefe Yunana antîk e. Di serdema patristik de ew kesên em dibêjin Church Fathers yani bavên dêrê, mezinên dêrê bi bikarîna felsefe Yunana antîk li Xristiyanî gelek tiştan zêde kirine. Şuqa min jî ew bipirsiya di serdema patristik de filozofên Xristiyan ki mego piranî peder û rahibên kilîseyê ne bi bikaranîna felsefe Yunana antîk an jî bi xebatên xwe yên fikrî çi li Xristiyaniyê zêde kirine? Di serî de wek taybetmendiyeke girîng Xristiyaniyê parastine. Hêzeke dane Xristiyanî ji alî fikrî ve bingeha wî xurt kirine. Bi felsefeya apolojiyê li ser teolojî û felsefeya Xristiyaniyê sekinîne û bi vî awayî di baweriya Xristiyaniyê de
bingeheke teolojik, felsefî û ahlakî ava kirine. Ji felsefa Yunanan antik pir alîkarî girtine. Yani em di xebat û şîroveyên felsefeya patristik de felsefeya Platon dibînin, felsefeya Stoayê dibînin. Felsefeya Stoayê rasterast adapteyê felsefa Xristiyaniyê kirine. Ahlaka Stoayê bibore. Qehwam qediya û kes qehwam danagire loma qirrik li min bû. û bi van xebatan xwestine felsefeya Yunanan û felsefeya Romayê wek bînin cem hev, yani bigînin hev. Murat gelo berhemên wan jî piranî li ser van mijarane, yani ji xeynî van xebatan berhemên li ser mijarên cuda nivîsine an amade kirine? Na, yani berhemê wan dîsa li ser van mijarane piranî, nivîsên teolojik, nivîs û nameyên apolojik li ser parastina felsefeyê û bersivên li hemberî rexneyan. Dîsa em nivîsên li ser ahlakê dibînin, şîrove û nirxandinên li ser berhemên pîroz dibînin. Ev mijar di hemû filozofên wê demê de yekin ku wek bavên kilîseyê tê binav kirin, hem diyên roşilatê de hem jî diyên rojavayê de. Em heman mijaran dibînin. Ji bo bavên kilîseyê te got yên rojilat û rojava ev dabeşkirin li gor çi ye? Ya di serî de li gor erdê lê dijîn ev dabeşkirine, lê krîtera herî giring ziman e. Zimanê berhemê wan e. Yên roşilatê berhemên xwe bi Yunanî nivîsîne. Wek Clement, Origenes, Basileus. Yên rojava jî bi zimanê Latînî nivîsîne. Augustinus, Ambrosius, yani wek mînak. Sezgin em qala 2000 sal berê dikin. Giringiya ziman dibînî. Yani bi giringiya ziman eqol hatine ava kirin. û yani tedî hîn jî em li ser giringiya ziman nîqaş niza çûwana 2000 sal berê millet giringiya ziman fehm kirine. Berdewam Murat, spasiyat te dikim, hîn pirsê min cî hene lê dixwaze em pêlin bernameyekê din. Heger hebe li ser felsefeya patristik gotinên tê dawî kerem ke. Spas dikim Sezgin, ya tiştekê bi dawî dixwazim bêjim. Felsefeya patristik felsefeyeke li ser dînî ye. Yani tedî em way qal dikin, tedî qala kilîseyê dikin, qala tiştê dikin, qala Xristiyaniyê dikin. û ev mesele di felsefeya serdema navîn giştê heye. Yani felsefeyeke li ser dînî hatiye ava kirin. Ev bi me hinek ecêb tê. Yani gava em dibêjin felsefe piranî tedî Aristoteles, Platon, Nietzsche, Descartes, Marx tê bîra me. Lê felsefeya serdema navîn yani ji ber ew kirasê dînî em hinek jê dûr disekinin. Pir bala me nakişîne û em gava xeber didin, dixwînin, qal dikin, godarî dikin jê aciz dibin. Lê divê em viya baş zanibin ku felsefeya serdema navîn jî perçeyeke dîroka felsefeyê ye. Hevdû temam dikin. Hevdû temam dikin. Yani dirêya felsefeyê de gaveke giring e. Loma nabe em çavgûyên xwe lê bigirin. Yani bêyî felsefeya serdema navîn em nikarin pirtûka Nietzsche ya Deccal fehm bikin. Em nikarin bêyî felsefeya serdema navîn di felsefeya modern de nêrînên Descartes fehm bikin. Nêrînê wî yên ser epistemolojî, ontolojiyê. Yani loma divê em felsefeya serdema navîn jî baş bixwînin û bernameya qehwe û felsefeyê divê em baş guhdarî bikin dubare. Rast giş girêdayê hevin. Murat, spasiyat te dikim malata ava. Sezgin. Qahweta qediya zanim em bernameyê biqedîn. Qahwam zû de qediya Sezgin yani. Qahweta qedeheke nû ji bo te amade bikim. Guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Qehwe û felsefe.